Ez gelek cizara hizira xwe dikim bijimê bû Xwedê ewil ayet nazil kiriye iqra. Qur'anê çend behsê mesela xwendinê kiriye? Yekemîn ayet. Yekemîn ayet. Ez yekemîn ayet ne tiştekî kêm e. Heker şûlo vekin vî babetê. Tu hizir ke mujtemeyî geştê e'la dereca qîma xirabiyê. Berî Pêxember bê sallallahu aleyhi ve sellem. Senemat perestin, 360 senem besê di xurfa Ke'bê bi tenê be. 360 senem. Û wê ber perestina dar û bera dikin. Mujteme bêexlaqiyê, geştê qîmê gelek tiştê xirab bû. Çareser çi ye? Xwedê pêxemberek kena. Selamet Xwedê ser min. Evî pêxemberey yekemîn peyv. Yekemîn peyv yanî yekemîn kilîla van mişkîla xirab. Mişkîlat îqtîsadî, rîba geşte qîmê, aborî, komelatî, xêzanê çi lê hatîn, exlaqî, canibê eqîdî, canibê rûşenbîrî. Her eslen kesê behsê xwendinê nedikir. Şerm bû her her xwendina çi halê çi. Ev e xir çareserî çi ye? Qur'an bêjtê îqra. Allahu Ekber min gotê ne îqra carekê. Her divîştê xîne. Ob xîne, ob xînin. Xwendine çaresere rêka çareseriya van arîşa xira. Ew her ew rêker lil ilm. Heta evro heta qiyametê. Her kesekê her miletekê serkeftin vê di vê jiyanê de serkevî. Serkevî bixwe. Heke rêka xwendinê mirî dê serkevî. Ma hewcê ez gej min gelek nimûna bînî. Berê xwe dere dewletê mezin. Bu serkeftin ev dewlete. Wan çi heye vî dewletê? Ne bi serewata ye. Xeletê nekin. Nuke me çend neft heye? Nefta me biye belav me ve. Bu bela bû. Xirp rêka nezanîn ne. Xir nezanîn e wel me hatî ha. Dewletê mezin niye. Ne serewat, ne neft e. Ne meadin e. Ne tiştek e. Bes eqlê beşeriyê heye. İnsanê heye. İslam têt rêzil çi digirîtin? İslam têtin bêşte te iqra vexîne, bixîne, rêka xwendinê bigire. Rehetî dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Navî mujtemeyê xirê ev ê îbadet sa belê belê bes tu ka rêka xwendinê bigire. Hêdî hêdî. İslam ne dîne ku hatî xelkî yekser yalla rab nebe çe xwe xir xwe bigorin. Xwe gorî niye. Gorî miş ka bixîne. Ev xwedê te gorî. Ka bixîne, bixîne, xwîne. Ev heke Qur'anê bijînê. Bi sedan ayeta, bi sedan ayeta. Qur'an berê min vî çi? Hizir kirinê. Heta ulema bijî 1200 ayeta. Bêjte te hizirî bike. Hizirî eynî çi? Mane vexwîne.